Li Bakurê Kurdistanê piştî zivistana dijwar di gelek bajaran de vê carê jî germahiyek giran heye. Li Diyarbekirê di nava 4 rojan de pileya germê 7 pile zêde bû. û pileya germê heta 37 pileyê jî berz bû û li ser vê yekê jî bijîşkan balkişandin ku ev yek dikare ser tendurustiya mirovan bibe gef. Ku bi taybetî jî kesên nexweşîna dil bi wan re hebe divê baldartir tev bigerin. û her wiha divê di rewşên wisa de rojane di 2 nîv an jî 3 litre av were vexwarin. Covid'in dolaylı etkileri yani. Pisporê nexweşînên dil bijîşk Serkan Aqdax dibêje nexweşên dil divê germahiyên wisa bilind de dernekevin ber tavê û hay ji xwarin û vexwarina xwe jî hebin. Ağır geçen bir kışın ardından Piştî zivistaneke giran ji nişka ve em derbasî havînê bûn. Ev yek ji bo nexweşiyên dil cihê baldarbûnê ye. Ya herî girîng kêmbûna ava nava laş e. Divê em xwe bê av nehêlin. Hevsengiya av, mineral û elektrolîtan girîng e. Divê em li ber tavê nemînin. Divê serê sibê an jî êvarê em bimeşin. Divê xwarinên wek festfood neyên xwarin. Divê ronwerekêm kirin. Ji ber ku li navenda Diyarbekirê hewa ji nişka ve bi pileyek zêde germ bû, ev yek bandor li welatiyan kir û gelek welatiyan berê xwe dan nav parkan an jî çûn ber birjên Diyarbekirê yên dîrokî da ku hênik bibin. Yên ku bi malbatî jî berê xwe didin siya birjên Diyarbekirê hene. Darkê da zatan ger bûye û em derketine ber siyê de rûniştine. Parkê de rûniştine. Wextê me parkê nehme tirsa germeye bihatine. Xanî pir germ e. Li vir zaf saya xweş e yani heva wî pir baş e. û çayir, devî, dehl her tişt xweş e yani. Malê daha çêtir e. Li me zaten vira. Bi aile me zarok me danî vira. Eva kevre qeraş daxê. Kolay ev nabe yani. Germ nabe. Ona göre li vir jî germê wî xweş e yani. Germ de serma tem de sare. Germ tem de germe. Valla. قليما بك خبز بنا من درنا كمان درفا من عندر دابن شخا أمي تشوف كن كا وبر بارقش خاروني كن وبنا جدا درت كذا دكان ما وقع شيء ده قعوجنا ولا قال مهم ده بارقي قرا نونش كنا والله هو قال ما خطيني بريفون دار مروان بخشا هون كامرودن فزل جمع قداشا خش امرودن هون كويبه هو قال ما بريفون دارانه وان بخشا دانه Li gorî daneyan di 95 salên dawî de li Diyarbekirê gulana herî germ îsal bû û parêzgeriya Diyarbekir jî hişyariyek ragihand ku ji yekê hezîranê heta 5 hezîranê dê pileya germê di navbera 6 û 40 pile de be ku bila nexweşên qironîk û zarok navbera demjimêr 11 û 4 êvarê de dernekevin derve. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.